Niha jî berê xwe dime cem birêz Abdallah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê bi awayekî rasterast bi min re ye da ku em bêhtir li ser pêla vegera derbderên Efrînê bisekinin ew ê ku divegerin çarenivîsa wê çi be di pêşerojê de. Mamosta Abdallah Dembaş beriya hemû tiştekî dixwazim destpêkê de komenta te ango şirova te li ser vegera xelkê Efrînê ser zêdên xwe çi ye kerem ka? Dembaş bo we û bîserê arkê. Gelek spas. Walla deng li min vedigere nizanim hûn çareser bikin baş e. Nizanim eger hevkarê min bikaribin çareseriyê bînin. Baş e. Mamoste Abdullah ka kerem ka berdewam ka. Baş e. A çêbû ez bêjim baş e. Saet xweş. Li ser evê babetê, babeta vegera xelkê me bo devera Efrînê û di demek nêzîk de înşallah serê Kaniyê, em ana babet Efrînê ji xwe. Bi rastî hûn we dibihîst hûn wek ragihandin we dişopand jî dîtinê me û hewldanê me bê çawa em ê karibin xelkê xwe yê Efrînê vegerînin li ser xaka wa. Digel digel gi binpêkirin jî berdewam bûn, beriya salekê ji ana bêtir bûn, ana jî hîn hene. Lê wek dîtina me Encûmena Niştimanî Kurdî em pabend in, dîtina me her û her xelkê me vegerin ser xaka xwe. Yanî a siruştî ew e, yanî ema a yanî el asl xelk vegerin, a istisnaî ku ji mecbûrî bi xelk ji derve bimînin. Bi rastî cihê matmayîbûnê ye, yanî tiştekî gelekî xerîb e. Îro xelkê me yanî dikare bêje bi rengekî ji renga desteser bûne li Şehbayê û li derdora wê li ser destê çekdarê PYD'ê ku vegerin ser mal û milkê xwe di bin bahaneya de Xwedê giravî gava xelkê givegerin rewatiyekê didin Tirka û dagirkirina Tirka û bi vî rengî. Yanî bi rastî em dibînin wek we jî ana da xuyakirin, wek we kek mamoste Zuhêr jî da xuyakirin. Bi rastî yanî miletê me êdî ji gotina nema bawer dike, ji şîarata û ji sirûda û ji van tişta. Îro îro yanî nifşek ji ji xorta, ji qîza, ji zaroka îro jiyana wa bê girdire. Îro ew xortê û qîzê ge em bêjin emrê wa temenê wa di ser 10 salî re û 15 salî re ne telîmek ne misteqbelek ji wa re bûne bûne yanî bûne çi bûne wek ardûwekî bûne wek yanî Hetab yanî ji ji leşkeriyê re û destê wa bigirin wa bikişînin yanî şerra û mearika besê êdî ev du sal sê sal yanî Efrîn çû piştî Efrîn ji xwe serê Kaniyê û Til Ebyad çû ez dibêjim yanî wek ev xelkê ku berî min gotin û îro du ro sê ro hûn wan dibînin divê em giş bibin piştevan ji xelkê xwe re û vegerin ser mal û milkê xwe. Di vir de ez dixwazim tiştekî bêjim, ji Encûmena Niştimanî Kurdî tê xwestin ku alîkariyekê yanî bi pera ev xelkê ku vegerin ser mal û milkê xwe gelek ji wa digihê derecakê gi zêrê jinan tê firotin, guharê xwe difiroşin hetanî ku karibin riya xwe bidin netîca fesadê çil cem PYD bi çil cem grûpê çekdarî gi bi ser îtîlafê de bi yanî heta niha ew fesad her du terefa jî nikare qut bike gi karibin alîkarîkê bidin. Di heman demê de ev ji ji îtîlafê jî tê xwestin û ji xwe em doz dikin wek nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî di îtîlafê de gi karibe piştevaniyê bike û rêvekê ji van xelkarê û ji wan grûpê çekdar bixwaze û zext û fişara xwe bike ji bo ku ev pereyê gelek û van dolara ji xelkê nesîn wê xelkê ji bin kona ji nav ewan teneka wê dolara ji war ji ku bîne bi rastî em ême di aliyê xwe de em ê tê de kar bikin û me terh kirî jî ku alîkarî hebe. Li gorî gotina te heta niha Yanî ew malbatên ku vegeriyane Efrînê hûn weke nûnerên Kurd di nava Îtîlafê de yane kesê yanî hê we peywendî bi we re nekiriye? Pêwendiya rasterast me bi we re nekiriye li ser doza wa. Lê xelk hene em di riya wa re em dizanin rewşa wa bi çi rengî ye. Ew naxwazin ew rastî yanî hûn hûn pê zanin yanî xelkin hene binpêkirinê mezin derbarê yanî bi heqê wan wî jî newêrin gilî bikin. Ev jî kesê nuh vegeriyane bi rastî naxwazin ku navê wa û ewê wa û nemrê wa lê tevî ewê yekê jî em di riya xelkê xwe re em dişopînin rewşa wa û xwestekê wa em em digihînin yanî û em yanî di riya ragihandina we re jî re em dozê dikin. Ji xwe hey ê me ji me tê xwestin û stubariya me yê ji îtîlafê û ji encûmenê re em bidin xuyakirin lê miletê me li Ewropa li her derê ku karibin Ev komelê mafê mirov e û wana karibin alîkariyekê bidin vê xelkê, xaseten wek ku me got gelek tiştê xwe firotine û bi çentê xwe bi cilê xwe hatine, em giş karibin alîkar bin ji wan re wê tiştekî gelekî baş be. Baş e mamosta Abdullah, niha di vir de yanî ew malbatên ku divegerin her çend te amaje pê da te got ku naxwazin ev wa derkeve ji bo binpêkirinan, gerentî çi ye sibe yanî ku ev kesê he Rastî binpêkirina ne win ew grûpên çekdariyê li wê derê neçin li ser malên wan bigirine ser wa careke dî wa eşkence bidin wa bigirin û bo nimûne hendek malbat ji we hene dema ku di bin destê PYD'ê de bi neçarî wêneyên Abdullah Ocalan ketine di stê wa de bilind kirine yanî sibe ku vegerine ser zêdên xwe ev doze li dijî wan nake nayê bikaranîn yanî gerentiyên vegerê çi ne hûn wek ane kesê hûn ê çi bikin we programa we de çi ye? Na, ev tişt tune ye. Ev tişt gelek cara danûstandin li ser bûyî, giftûgo li ser bûyê. Xelkê ku bi neçarî ew leşkeriya neçarî jî kiribin a PYD'ê, xelkê ku îro neçarî li Şehba û derdora wê mabin, xelkê ku ne bi kêfa wa li çepka xistibûn û derketibûn û reqisîbin û rastibin sûretê Abdullah Ocalan û raştibin dirûşmê we, ew heme me berê dîtî, çi di bin siya rejîmê re bi, çi di bin siya PYD'ê re bi, çi di bin siya grûpa re bi, xelkê ku neçar bin, yanî ewana çênabe bên muhasebekirin û li gor zanyariyê ku li cem me ew xelkê ku vegeriyan belkî di demek gelekî kin de wek tehqîqekê bi wa re bû û vegerandin malê wa û em dizanin pê jî encûmenên xwecihî ê Efrînê wek yanî nasnameya jî dan wana, bitaqatê wana dani wana. Em em ev mesela ku ino garantiyê bidin wan ez vêna red dikim. Wextê ku yek vegere ser mal û milkê xwe, her gundê xwe, bera mesîrê wî jî wek ê ehlê wî gundî be. Ê vegere Efrînê bera qîma xwe bîne mesîrê wî jî wek ehlê Efrînê be. Em garantiyê didin wana ku wê xaniyê wa û zeviyê wan li wa vegere û hûn pê pê dizanin jî xelk nîmeyê ki derketine Ewropa kar û xebat bûyî ji bo ku milkê wa li ser yanî wekalê çêbibe ew milkê wa yanî bê yanî xelkê wa zarwê wa birayên wa rêveberiya zeytûnê wa û darê wa û milkê wana bike. Em dibêjin garantiya mezin ew e ku malê wa li wa vegere, erdê wa li wa vegere. Yanî niha mamoste weke ez karim bikime weke rengê bangekê tu weke endamê desteya siyasî ya Îtîlafê her derbiderekî Efrînê yên di kempên Şehbayê de li her cihekî din bin vegerê Efrînê bi her şêweyek bê dema ku bigihê Efrînê mala wî û zeviyên wî wê 100% vegerin? Belê ez li ser navê Yanî zêdî serokekî ê Îtîlafê yanî wextê Mamoste Abdurehman Mistefa, dûra Nasir Herîrî, ana Şêx Salim El Mislit teva dayî xuyakirin û tekez kirin xelkê Efrînê gi bê Efrînê çê nabe xelkekî xerîb di xaniyê wî de be, çê nabe gizeviya wî jî di bin destê kesî de be. Li wê dekê arîşeyek heye wek ku ana me got Hinek malbat li Almanya ne, li Ewropa ne, ji derveyê Efrînê ne, yanî li deverna destê grûpa li serê ew jî kar dibe ku ji bo ku wextê xelkê wa, mervê wa wekalata ji war bişînin, ew wekalat jî carna jî mimkun digihê 200 dolarî, ew wekalatana çêbibin wê ew erdê wa jî li ehlê wa vegere. Baş e mamoste Abdullah te destpêka gotina xwe de te got ku piştî Efrînê wê serê kaniyê jî derbiderê vegerin. Yanî tê wê wateyê ku ev proje ya vegera derbideran proje ene kesê mêj ve ser kar kiriye û niha ketiye warê bicîkirinê de em karin wilo bêjin? Ez dikarim ji te re bêjim min zêdî carekê gotiye beriya mehekê navê 20 malbata Me hildabû yanî ji hikûmeta Tirkî re, ji ji grûpa re, ji hikûmeta Sûrî demikî re. Piştî dirêjkirinek yanî zêdî salekê belkî ew bû dûra elmê me kirin ku ev xelkana bera vegerin yanî ser mal û milkê xwe lê bi rastî xelkê me çavtirsandî bûne bi taybetî li serê kaniyê. Ji me tê xwestin ku em wek endamê îtîlafê bi giştî û û nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî bi taybetî. Û di riya evê komîteya me re ev licnet em jêr dibêjin teqesîl întihakat te nas kir ew ew licneya şopandina binpêkirina ku em karibin rê ji xelkê vekin û yanî ji wê çavtirsiyê derxînin lê em garantiyê em ê karibin bidin û mal û milkê wan li wa vegere wê mesîrê wa wê vegere serê kaniyê wek cîranê xwe. Em nikarin jêr bêjin wê damana heyata te û av û kahrebe û nizanim çi wê wek li deverek dî bê. Tevî wilo jî îro hûn pê zanin yanî xizmetguzarî li Efrînê û li serê kaniyê muqarene nabe bi ti devera re jî. Av, kahrebe, telîm, cade ê di yanî xweştir in ji ew ê. Ne em hatine dîayetekî çêkirî ev heqîqetekî yanî xelkê me yê Efrînê em dirin em rojane li wan guhdarî dikin. Av, kahrebe ew heye yanî. Û em irhabek jî çêbûyê, yanî irhabek jî çêbûyê kesekî gi rastiyekê jî bêjê îro hinek hene ew ez karim bêjim îlam el muxrad yan jî sewra el mudad de ew ê ku dixwazin gi miletê me çavtirsandî bikin û nekerin erda xwe dibêjê nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî diayetê çêdike. Ez li ser zimanê xelkê Efrînê dibêjim îro ji doh çêtir bû li Efrînê. Doh ji pêr çêtir bû û berî mehkê ji berî du meha çêtir bû û berê jiyanê li Efrînê her bi her çêtir dibin lê ez dibêjim dîsa hîn binpêkirin hene. Ana ana li gundê bi ser Bilbilê ve bi dehê dara xelkê xwediyê wêna li Almanya ne, grûpên çekdar destê xwe danî ser wan, heta vê deqê ez wek nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî ez tê di kar dikim, mihîn ez nikarim erdê wan li wan vegerînim, lê em ê li ser bixebitin, em wekaleta ji wan re çêkin ji bo erdê wan û darê wan li birayê wan, li xelkê wan, li zarwê wan vegerin. Gelek spas ji bo birêz Abdalla Gedo endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê ku tu bi min re bûyî. Gelek spas.